Beşa Wêjeya Kurdî sala siyem dixwînim. Ji xwe ku îro em dizanin îro ez mînê menê qonaxa dawiyê a Zanîngeha Rojava ne. Em spasiya hemû kadrê ê tedrîsê, mamosteyê tedrîsê dikin û beşê zanîngeha yek bi yekî dikin ku li ser vî kar û xebatê ku ji bo me dikin. Bi rastî ezmûnê me bi giştî bi rewşa giştî ezmûnê me baş derbas bûn û serkeftî derbas bûn. Beşê jineolojîst dixwînim. Îro ezmûna me nî a îngilîzî bû. Ji bo pirsan bi rastî pirsin jê hinek jê zehmet hatin û hinek jê baş bûn yanî me derbas kirin. Zehmetbûna wê ji aliyê ji ber ev zimanê îngilîzî ne zimanê me ye. Ji xwe em em zehmetbûnê di wir dikişînin hin tercemayê jêr diba. Ji ber wê yekê hin astengî me tê de kişandin.